Zimanê dayikê mafekî rewa û bingehîn e. Bi boneya rasthatina Roja Zimanê Kurdî 15 Gulanê em vê rojê li hemû şehîd, têkoşer, xebatkar, kurdîhez û azadîxwazên doza Kurdistanê ku ji bo vê dozê têkoşiyane pîroz dikin. Li ser daxuyaniya fermî ya ji bo Roja Zimanê Kurdî ku ji aliyê Saziya Zimanê Kurdî SZK'ê ve hat weşandin, em wekî qada perwerdehiyê ya Kantona Firatê wê daxuyaniyê piştgirî dikin û tekeziya xwe ji bo têkoşîna zimanê Kurdî tînin ziman. Bi gotina êdî dem hatiye ku destkeftiyên şoreşa me bên misogerkirin û îro doza netewa Kurd ber bi qonaxeke nû ve diherike û bi taybet jî di serdema Sûriya nû de pêwîst e ku ji bo xizmeta zimanê Kurdî gavên leztir û praktîktir werin avêtin da ku zimanê me jî mîna zimanên din yên cîhanê di destûra fermî de were naskirin û parastin. Ji bo ku ev destkeftiyên me yên şoreşê di asteke herî bilind de werin pêşxistin divê hemû mamoste, rewşenbîr, xwendevan û xebatkarên Kurdiyê xwe di ber pêşxistina zimanê Kurdî de berpirsyar bibînin, çi bi riya kurdîkirina dîmenên bajarê me û çi jî bi riya çalakiyên cihê reng ên belavkirina hişmendiya zimanê Kurdî. Li ser van bingehan em jî weke Komîteya Amadekar a Saziyên Perwerdehiyê li Kantona Firatê dest bi geşedanên rêzeçalakiyên Roja Zimanê Kurdî dikin û em jî bang li civaka xwe dikin ka werin em bi hev re van rojên pîrozbahiyê pîroz bikin û bijîn. Bila hemû rojên me bi rihê zimanê Kurdî werin geşkirin û di nava her qadê de rûyê xwe yek netewiyane bibînin. Bijî zimanê Kurdî û cejna zimanê Kurdî pîroz be. Komîteya Amadekar a Saziyên Perwerdehiyê li Kantona Firatê. Bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweşe, şîrîn û xweşe zimanê Kurdî. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweşe, şîrîn û xweşe zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e.